Rojhilatê Sûriyeyê de li beramberî tevahî sazî û rêxistin, qadên leşkerî û hevalên gazî tê kirin, ew yek sedemê xwe ji netehemulkirina bîrdoziya Rêber Apo ye. Tevahî şervanên azadiyê xwîna xwe ser ji axa Rojava re jandin, xwe bi îdeolojiya Rêber Apo perwerde kirin, Yekîtiya Netewa Demokratîk ava kirin. Hevala Azadî, hevala Rûbiker û Esmer, hêviya azadiyê. Bi êrîşekî herî hovane her du heval hatin şehîdxistin. Bila hemî dinya bizanbe bi şehadeta van her du hevalan em zeîf nabin. Kîn û nefreta me wele bê dijminê me zêde be.